Zincîra revandina kuştin revandin û kuştina law û keçan Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve û çekdarên wê berdewam e û herî dawî jî keçeke Kurd a temen 18 salî piştî bi neçarî ew tevlî rêzên xwe kir, kuşt. Keça Kurd a bi navê Nalîn Mûsa ji dayik bû sala 2002 ne piştî ku tevlî rêzên PYD bû, serdestê PYD çekdarên PYD hate kuştin weke ku malbat dibêje û ji ber ku Di beradê de bû pizîşkê pispor ku pişkinîn ji termê Nalîn Mûsa re kir, nikariye demê kuştinê destnîşan bike. Li gorî ku pizîşk dibêje Nalîn Mûsa bi guleyekê hatiye kuştin û malbata Nalîn jî dibêjin ku Nalîn li ser destê çekdarên PYD hatiye kuştîn. Kuştin. Nalîn Mûsa xelkê gundê Ebrê ser bi Çelixeve ye û di kurtevîdeoyekê de dibêje dema ku were şehîdkirin, wêneyên wê û nûçeya kuştina wê û şehîdbûna wê bigihîne malbata wê. Niha jî ez berê xwe dime cem birêz Tehsîn Ehmed Mûsa ku birayê Nalîn Mûsa ye da ku ew bi xwe çîroka tevlîbûna Nalîn ango revandina wê ji aliyê PD ve bo rêzên PD û kuştina wê jî bi xêser de birêz Tehsîn Dembaş dixwazim berî ku behsa çawaniya kuştina wê bikin di beriya hemû tiştekî behsa çawaniya tevlîbûna wê çawa tevlî PYD bû ku di wî emrê biçûçik de ku ji sala 2012 dayik bûwa yanî ew çawa tevlî bû eger dibe te ronahî bi xêser de kerem ka. Belê dem baş e û silav rêz bo we û bo kanalê ATV re. Gelek spas. Xwişka min Nalîn Ehmed Mûsa em ji gundê Erbê ne, em girêdayî bajarê Çilaxan e. Di roja nozdehê heyva bîstê heyva çara 2020 ev nake roja şehadeta wê nake ya. 19 heyva 82 2016 Nalîn xwişka min tevlî wa bû. Bi kêfa xwe bê birevandin bê hatin ketin pev wa da. Piştî çar meha telefonekê ji gund ciya xwe lê dixe ciya wê niha ne li mal im ji Îrana pê dixe. Bi ştexalî vê ştexalî dibêje. Dibêje yadê ez şekala te maç kim. Ez qurbana te ma tu werê min derxe ji bona Xwedê tu zû werê min derxe. Tevî ev ştexalî piştî çar heyva ku xwişkan tevlî wa dibê. Yanî piştî nozdeh heyva heşta 2020 ev ştexalî ya sorî 2016. Bavê min û xwişka min cîranê me tê Dayika min çin Îrana ve diçin lê diçine wî gundî nave gund Girê Vira ye. Çine Girê Vira du qadro dîrin pîrekek çîrokpişkî bi emr wê de dibêje yê qadro jê dibêjin tiştek wilo nîne nalî nelbê. Bavê min hingî Seherê dibê em nehatin bin bes em dixwazin wê bibînin dikin û nakin dibêjin keça we nelbê. Mesele wilo derbas bû ew car çêbû û di Efrînê de jî Mijareke we jî dibe we jî birîndar bû. Di Efrîn bi denga rora ketina Efrînê şeva Efrîn xortekî wê şevê jî li Efrînê birîndar bû û di serê Kehniyê de jî û di Girê Spî Til Abyad de jî di salê 2020 û 2019 diwate xebatkar bû şer di wir de kiriye û hatiye birîndarkirin. Baş e kak Tehsîn, bes kak Tehsîn di vir de. Piştî ku bavê te û ca te çûn ku wê bênin ji gundê weke tu behsê Girê Vira. Piştî wê nake we tew lê dî nedan ji bo wê vegera wê peywendî bi we re nedikir piştî wê rûdaya wê bûyerê? Na rastî ez bêjim te ew bûyer ewela wê dewlo çêbû jê pê de lo em jê qut bûn nema wisa ma hebû dît û car carna gundiya ew didît pismama ew nakê didît rastî digot pê de were malê nema dihat yanî ew xwe bêje wê demê nema dihat werê. Bes wek ez te bêjim di her çar mehê ewil de dixwest werê jê pê de pişî gundiyê me dîtin birayê wê nake ew dîtine jî. Gotiye bes telefonekê jî dayika xwe biştexile heta telefon jî nema diştexilî. Ev ştexalî heta wilo mesela wê qut bû heta roja 25 ê heyva sifteya 2020 ne ez sorry bîstê heyva çara 2020 misteşfa Dêrikê diştexilin bavê min re ew hesra dibêje dê ka de û çar bin werin de xebarê pir li rûyê diçe. Belê xwan çûwa çiyê, xwan kadokir kiriya dema ku çûwa Qereçoxê hînga seherê piçav Qereçoxê dayî bajarê Dêrikê xwişka hingî di Qereçoxê gundê jî bû. Sê çar cara birîndar kir ku piştre li wa bû 14 salî. Kak Tehsîn, dengê te dengê te piçikî ne bi zelalî tê. Eger tu xwe bidê cihekî ku deng tê de nebe, seda çênebe, dixwazim li ber çîrok bi zelalî werê. Te ege tu ji dera ku deng niha alo başe ji dera ku misteşfa Dêrikê pêwendî bi hev tu were kirin eger tu ji wir dest pê bikî. Tamam ev ştegalê di bîstê heyva çara de ye dibêjin ka were bavê min diçê de kadro li wê dêne kurdê tirkan e. Ê dirabina raporta dektor didine wana kê dibêje ji were keça we keça xwe bibin em keça we şehîd îlan nakin ji ber keça we xwe kuştiya. Hûn dixwazin bibin yan jî hûn nexwazibin em ê bibin çolekê ji veşêrin. Ev vê ştegalê ji bavê min re tê gotin. Belê. Me raporta dektor me da, raporta dektor 25 heyva sê da 2020 dibêjê Narîn hatiye cem min di fîşekê hatiye kuştin. Ez nikarim tam çi wextî hatiye kuştin ez nikarim îsbat bikim ji ber ku hinga hatî cem min ji beradê hatiye. Demekî ev ştegalî yanî gorî em dibêjin ji tarîxa dektor û tarîxa me digirtî belkî ew sê heyv bin ev keçik canê di berada de ye. Ka însan heqê însan e dibêjî roja ku bimrê gereka dektorê şer'î herê ser cenaza wê keşf bike di wê rojê de ne piştî du heyv sê heyva û di berada de laşê wê nakê bûye qeşe. Û ew berpêka ew dibêjin dibê wê xwe kuştî. Însan wexta ku ji banî ve li fîşekê serê xwe bidê a dikarê fîşekê sîleh bixê bin zeniya xwe de û serî wî Fîşek fîşek çawa lê ketibû kak Tehsîn li gorî raporta pizîşkiya doktor fîşek çawa lê ketibû kî dê bidê? Raport dibêje ê lê ser dilê wê re ketiye li ji banî ve ji banî hatiye û ji paş ve derketiye yanî bi rengekî xwe her em jê re dibêjin mustetîl ji jor hatiye jêr. Ez ji birê xwe fêm kir. Yanî fîşek em çi dibêjin gorî em ji xwe re lîkolîn dikin. Keçik ser kaboka roj hem destê wê girêdayî ya. Wexta fîşek li singa wê ketiye ser dil re ji pişta pişta wê re derketiye ji alî xwar ve derketiye demekî û keçik ser devê xwe de dikevê diviyarê. Wexta ser devê xwe de ketiye ew bi zixur ma zixura li wecihê ketine ev yê dibêjin şeza ya parçe yanî. A û çavê keçikê jî vekirî bû. Demekî keçik bi şiyar hatî kuştin. Ne Nûra Taha hatiye kuştin, keçik şiyar a. Em gorî em tê lêkolînê xwe dikin û tehlîlatê xwe dikin. Ev kaboka hatiye lê rûniştandin pişt destê ji paş ve girêdaye. Wexta pêşeke xwe yê li singayê ketiya. Ev dergî ketiya erdê de ev zixur ma zixur serwe cihê mane. Ji ber ku cenaza wê nakê zû nebû cem dektora. Sebebê wefata wê jî nexuyaye. Dektorê şer'î yê dê Dêrikê dibêje. Ez dikarim bes ez zanim sîleheke herb yanî ya şer cayê xurt dikarê bêjî rûsî belkî pê hatiye kuştin. Tişta em zanin û malbata me zanê û qenaeta em gihanê yanî hatiye kuştin. Zarok bi deh salî ye. Çi bêjî zarok çê nabe. Tehsîn dema ku li misteşfa Dêrikê ji we re gotin ku wê xwe kuştiye, belgeya we çi bû ku wê xwe kuştiye heta ji re bêjin wê xwe kuştiye û me bi şehîd jî tomar nekin. Yanî çi delîl di stûya de bû ku wê xwe kuştiye? Bes vê tiştê dibêjin. Niha heta weke niha mesela belkî gelek temaşevanê we jî bêjin me ev sê meh çima li te derbas bûn we behs nedikir. Ev sê meha me hiştibû bi hêviya wa ve me gotibû gotibû heqê we naçê û em ê heqê we derxin û em ê ji we re raporta gihêne qiyada pkk lê Qendîlê we jî ev qet tiştê hana kê me xwe li hêviya wa girt ê dixwazin me selama we rê miradin. Ev rehet e. Ev xwişka me xwe kuştiye, întîhar jî kiriye. Temam, ev zarokek e, ma ev zarokê, wexta zarokê heke bixwazibê vegerê yan jî poşman bûbê hûn ê wê kujin. Wa kuştiye, çima wa kuşt? Sebebê kuştina wê bêjin. Niha wexta me got şehîd ketibê, şehîd ketibê ew jî tivayê va şehîdê Kurdistanê û şehîdê me şehîdê kesî neçêtire. Şehîd hemû ser serê me, ew jî tivayê şehîd em kêfxweş û serfiraz in pê. Lê belê wexta xwişka me were kuştin û bi vî rengê wehşanî hovanî însan wa bikujin, yanî em ê çi hêviya ji va kin? Ka em însan maleke welatparêz in, em bi ma em bi nav û deng in, em bavê min di nav wa de, birayê min di nav wa de bû. Yanî em ne însan ne wilo ku em bêjin em em be'sî bûn edem el muaxizê bi hêştegarî, em welatparêz in, em kurdest em kurdperwer in. Yanî xwişka me bi vî rengî kuştine dixwazin yanî malbata wê nake pîs kin piştî çar sale zarok heke di nav wa de hate kuştin. Hûn ê zarokê bi vî rengî kujin, yanî hûn ê bi vî rengê zarokê kujin. Ez vê hêviyê tevî em ji qenata we dikim û ji çi camêrekî ku ser vê meselê bisekinê. Zaroka ku tevî we bê 13 salî û 17 salî hûn wê bikujin sê çar sala di nava de xebat bikî. Birîndar bûa, çûa Qendîlê hatiye bûa hevaleke kadro. Yanî pera jî naxwazê di vê meselê de bi rih û can tevlî wa bû. Yanî ne ku bi meaş e ne meaş jî jî naxwazê. Însaneke canfîdayî wa kiriye gotiye ez rêza şehîda dema Û bi hezaran meqte'ê wê vîdyo hene û didê diyarkirin ku însaneke min wek dibêje ne însaneke ku ya xwe bikuje. Xuda got li meqte'ê wê vîdyo temaşekê min ji qenata we re şiyandin û kan dû re pêşkêşî milet bikin. Însaneke vî uslûbî û vê lehcê ne însaneke ku xwe întîhar ke. Em vê dibêjin yanî rastiyê wayê nake em hate kuştin. Ne însaneke ku em herin bijin em ê heqê xwe ji wan re bin partî bike. Em nikarin em partî kekê. A rast ji te re bijim ya baş em ji gotî me jî hêviyê xwe bi. Pê ve girêdaye. Anî xwîna keça me em dû nahêlin. Bi rastî em li va dera jî nasimêne sekinî însanê heqê însanê hene, mafê mirova li Ewropa jî heye. Lê belê ev mesela korona piçekî wilo çûn û hatin kêm kiriye, em xwe dervê da sekin, em ê ser vê sekinin. Heta xwînek di canê me de heye, em vê wilo em ji şehîda canê xwe em naberdin. Yanî şehîda dilê me de şehîd e û fîdayê Kurdistanê ye jî. Lê belê kuştina ku însan bi wehşî, hovanî bikuje ham hoj wê eciz bê bira. Baş e kekê Tehsîn, ez dixwazim tu bêhtir behsa vê mijarê bikî. Yanî sedema ku tu dibêje wa ew kuştiye. Sedema ku kuştina wê çi ye? Ji ber çi kuştine? Yanî ji ber çi bigihê ku kete gotiye ke ku ji 16 salî bikeve nava de heta 17 salî, 18 salî, çar pênc sala bimîne û di dawiyê de jî wê bikujin. Yanî çi guneh kiriye heta ku bi vî awayê ku tu behs dikî were kuştin? Bira niha çi guneh bike bê ev nake tiştek. Niha di vir de carna girtiyê DAIŞ'ê digirin ku însan berê serê wa jê dikirin 16 17 salî bûn digot ev zarok in wa dibin ji nav yê mezin derdixin dibê em ê wa heyî ên belkî careke dî wa baş bikin. Demekî yanî ev DAIŞ'ê ha ji xwişka min ne xetîrtir e. Dem temam. Em çi dibêjin gorî nerînê xwe em bê xwişka min di nav wa de ye ji ber însaneke zarok e û fikirê nake ne fikirê xeyanetê ye. Belkî însanê xayî di nav wan de îsbat kirine, keşf kirine. Însanê heşayê te pîs bin, dixwazibin yekrêziya kurdî, tehdê kurdiyetê bikin, keşf kirine û bi tirsahan ew nakê were gotin kuştine. Ez ez bîre ser yanî bi wichetnezara xwe ya şexsî ez dibêjim wê wê tişteke keşf kiriye belkî gropeke xayîn bê ji ber em dibêjin em dibê belkî ev nagê di nava mecmûekê de hatiye çêkirin, pêşkêşkirin. Çawanî belkî şixulê heft heşteke ew hatiye kuştin. Û mesele kevn kirin, ev belkî vê nake însan girtibin, bi çav dîtibin yanî ku bixwazibin derbana kurdiyetê yanî xiyanetê bê, vêya xiyanetê de hinek girtina tirsan ew wirine keşif Yanî kirin û wate hatine gotina kuştin. te ku tiştin ser we zanîne, tiştine ku îmana yê bi tiştekî dihat dijî ku îmana pê dikir, yanî derewê we em bêjin tiştê we li dijî kurdayetiyê hişkere kirine ji ber ku belav neke ew kuştine. Ez sedesed vê dibêjim. Niha mirîna min a şexsî ye lê belê goxta terê meselê tu ji binî ve, ji zaroktiya wê ve heta weke niha tê ji xwe re di serê xwe de bibênî ev însan xayîn bê ê çi kiribê jî nayê kuştinê. Çi kiribê, sûcê wê, zenbê wê çi bê neya gotê wê bikujê. Û ê çima yê xwe întîhar ke madem însaneke dibê ez xwîna şehîda û serok Apo re me heta ez sax im ez bi azadiya jinê re me û însaneke wilo û kuştina ca ne wilo hesane goysa xwe bijî tamam xwe kuştiye jî ka ew hevalê dora wê nake ka ew mecmûa di nav de çima mesela wilo biçekî xamik e ne gereka vîdeo ne wê hebin sebebê kuştina xwe bêje hevalê dora wê nake hevalekê dorayê nîne tu bi çî re diştexilê dibê ez nizanim. Demekî ev tişteke muxetet e jî. Yanî heta temam wê xwe kuşt. Mana ev ne di mecmûekê de ye, di ketîbekê de ye, di sirîkekê de ye, di mecmûeke eskerî de ye. Ka yek ji ve nav vê mecmûeyê dernakevê nabêjê narî xwe ye û narî xwe kuştiye okey. Ka yekî ji me re bênin şahid ser wê îsbatê û roja wê bênin. Çima we mesele bi çekî we sê heyva cem xwe axirandiye. Demekî ev zanebûn mesela wê jî wiha çi kiriye, gotiye min cenazeyê wa dine wa wê tirsin wê bin veşên xwe kerkin nizanê em ji Xwedê pê ve ji kesî natirsin. Yanî wa ji we qey em ê bitirsin got ew ê bitirsin wê fêd kin wê çin veşên wê bêjin meseleyê girtin belkî wana kî gorî zanebûna xwe Xwedê nexwestê werê veşartin wa gotiye wê çin cenaza xwe di bin erd kin wê bitirsin. Û tu sê vê tiştê wê xwe ker kin. Nizanin ino sê roja divê mo cenaze xwe bin ax kê û ezayê xwe bê bêne dive mo dawa heqê xwe kê. Em heta weke najê bi ser sekeyîne. Em naavêjin piştî xwe rê jî weke ji birê xwe re dibêjim. Baş e, piştî piştî ku we kek Tehsîn, piştî ku we cenaze wergirt we veşart, we eza xwe kir, ti peywendî dî navbera we û ew kesên ku cenaze radestî we kirin ti peywendî çênebûne pêşveçûn li ser erdê? Pêşvebûn diçe ser erdê li bajarê 40 Axa heye. Bajarê 40 Axa hevalekî kadro hatiye. Gotiye ez ê raporta we bigihênime heta qiyada pkk jî û ez soz dima we xwîna keça we wilo naçê. Lê belê ew jî me gihan derê berberiya xwe ser xwe jî me me endamê nagê Tel'at Yûnis ji gundê Abrê ye hate Abrê û me jê re mesele got û wî jî raport bir. Pêr ku ev bêşê tirse kirin Xwedê ew çûne heta weke niha kesdî ne mesele vekiriye û ne behs kirine û mesele hemû wilo eyon tê bi zanebûna te çêkirin dibdibandin jî zêdey ji heddê wayê wilo meztiran nikarin yanî belkî curet nakin vekin meselen belkî newêrin biştexilin belkî ser xwe bitirsin mesele û ez dihisim wê ku ser hev diênin dibdibin ji ber ku mesele kevne bibê werê mirin. Gelek spas ji bo birêz Tehsîn Ehmed Mûsa birayê keça Kurd ku hatî kuştin. Nalîn Mûsa. Gelek spas ku tu gel min bûyî.